Silav. Gul û xinav, berf û lîlav, bi dil û bi çav bi we re ye teşiya dengbêjiyê gav bi gav. Temaşevanên Rojava TV hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn li tûmî cîhanê, li Kurd û Kurdistanê, li Rojava hûn şad û bextewer bin, bi xêr û xweşî bin. Teşiya dengbêjiyê ji we re xelekek nû diyarî dike û pêşkêş dike. Vê carê destana Memê Ewan e. Memê Ewan heye û Memê Alan heye. Ev destana destana Memê Ewan e. Û em bi hêvî ne hûn jî li ber ekrana Rojava TV morala me bilind bikin, xwedî li çanda xwe derkevin, û em çanda xwe biparêzin, ji nifşî tê re nû bikin û dîroka xwe nas bikin. Teşiya dengbêjiyê destanên kurdî ji we re pêşkêş dike. Destanên bav û kala ji we re zelal dike. Dengbêjî her tiştê de zelal e û xuyan e. Di dengbêjiyê de dîrok tê naskirin, erdnîgarî, taxim û sînor. Gerdif û gerdiş, edet û teqalîd. Di dengbêjiyê de şer û diguş, dost û dijmin tê naskirin. Lehengên me, qehremanên me kî ne? Di dengbêjiyê de evîna bi rastî, evîna bav û kala tê naskirin. Ji ber wê jî me xwest em bernameyekê ji teşiya dengbêjiyê ava bikin û hefteyê xelekekê ji we re pêşkêş bikin. Dengbêjî ji bo me pîroz e, qudsal e. Em derbasî xeleka 23yan dibin. Ji destana Memê Ewan. Em ê zanibin Memê Ewan kî ye, Çi bi serî wî hatiye, ji ku hat û li ku bi dawî bû. Mîvanê min jî di vê xelekê de bi min re amade ne, mîvanê teşiya dengbêjiyê ne. Ez spasiya wan dikim, ser dil û çava bi xêratina wan dikim. Mîvanê min îro ji Rojava Tevayî amade ne. Ji Kobaniyê, ji Efrînê, ji Cezîrê hiro heme tev hev bûne û hatine teşiya dengbêjiyê li destanên bav û kala guhdar bikin. Û xeleka yekemîn bi min re arîkar dibe destxweşê bilûrê Kewakalê Ew jî di herêma Cezîrê de û li Kurd û Kurdistanê navdar e û ji vir û ha de xelek bi xelek bi min re arîkar dibe. Em spasiya we dikin yên li me temaşe û guhdar dikin. Em ê niha dest bi destana Memê Ewan bikin. Di Cezîrê de Ehmed Beg û Eslan Beg hebûn. Her du birayê hev bûn. Lê Eslan Beg î mezin e, girtin û berdan hemû bi dest wî ye. Hew êl û eşîran bi rê ve dibe, hew serokê wê deverê bi giştî ye. Ehmed Beg jî birayê wî ye lê hema me got girtin û berdan, dandin û istandin bi Eslan Begê re ye. Lê Eslan Beg bi temen mezin bû. Piştî demekê şûn ve diçe ser dilovaniya xwe, berê xwe didê kêla kevirî axa gurna, diyarê rehmetê. Ji dinyayê bar dike. Kurekî wî li şûn wî dimîne navî xwe Mem e. Jê re dibêjin Memê Ewan. Mem jî heft salî ye. Û hevjîna wî Siltan dimîne. Siltan li ser Memê rûdine û ji mal dernakeve. û xwedî li mal û li Memê bi der dikeve, Memê ji xwe re mezin dike. Lê were Ehmed Beg derfet dikeve wî, fersend dikeve wî, mal û mewalê Eslan Begê birayê xwe ber xwe dikişînê. Piştî demekê tiştekî bi Siltanê nêlê, mal mewalê birayê xwe hemî ji xwe re dibe û tiştekî ji wan re nehêle û hêz dem û dewran bi dest wî dikeve. De were Siltankê çi bikê? Keşkûrê bi dest xwe dikê, xwe dipeçinê, orta civê dikê ji bo yî kanibin debara xwe bikin, ji bo yî kurê xwe Memê bi firêxînê mezin bike. Rojekê ji rojan li nav bajêr digere, dicivîne, xwe bedewmîş kiriye, ser çava girtiye, kes nas nake ew kî ye, bi dinyak din ketiye. Xatûna mala mezin û îro keşkûr bi dest daye, bi civê û bi parsê ketiye. Di ber qehwakê re dere, civê ji wir dike. Xwedî qehwê li wê dinire, Yanî ji Xwedê de hana pê bandor dibe, pê tesîr dibe. Dibê xwînga min tu kî ye, çi bi serî te hatiye? Siltan dibêjê bira û ji min biger derdî me derdikî mezin e. Yanî ne serî û ne bin e. Ji min bigere ez ji xwe re civê dikim, ez pê debara xwe û kurê xwe dikim. Dibê wela ez li te dinirim tu ne xerîbi ji min ve, ji min re bêje tu kî ye. Ji Siltanê nagerê Siltan xwe jê re xeber dide, hewal dide, dibêje ez xotîna Siltan im, hevjîna Eslan Begê me û îro jî em ketin va rewşê, va halî, Eslan Begê berê xwe da diyarê rehmetê û birayê wî Ehmed Begê jî tişt bi me nehişt û em ê bi parsê ketin. Gavê we dibê, ew qehwecî dibê ez bi xêr û bêrê we gihiştim va astê. Dibê ez li cem Eslan Begê bûm, Ez serdariyê mal û mewlê wî bûm, min mal û mewlê wî rêva dibir. Min ji malî wî min quriçand, min ji xwe re kom kir û îro jî ez bûm xwedanê dem û dewran. Dibê ez xêra we ez gihiştim va astê û ez dewlemend bûm. Ban peyêd xwe dikê, dibê werin Va hevjînê bibin têkin hemamê, dibin van jina dikin, dibin hemamê, wê hemamlemîş dikin, cilin nû li wê dikin. Dibê wek we ez gandim va rojê û ez kî jî xwedî li we derkevim û çi bi we gerek e ez amade me, ez hazir im. De memê ji niva dikin dibistana. û xwarin û cilê wan û her tiştikî wan ew qehweciya xwedî qehwê li wan serf dike û xêr û bêrê wan dide wan. Tiştekî ji wan kêm nake. Di were Mem Orta ji 17 saliyê 14 salî bû, 15 salî bû Elmê dixwend jî rakir, bi pêş ket bi xwendinê jî û bi her tiştî. Xwediyê qehwê, qehwe bi ser Memê de berda. Bi Memê re got, tu çi ji malî min dibê ji te re serbest e û îro tu Xwediyê va qehwê ye û tu kotibi çi tê, çi derê tu dinivsînê û tu hiltînê. Demem hinî ji wî re dêlê û hinî ji xwe re dibê. Didê hêlikî. Heya mem 20 salî dibê ser 20 saliyê dikeve mem pir dewlemend dibe, mal û mewaldê xwe kom dike ji niva Derê bi doyka xwe re dibêjê anê ka em qesr û qonaxa bavê min xirbane bûye, derî pê ve nemane, her tiştik jê. Weşiyê ketiye ji nivo ka em çêkin, em ê mala xwe şên bikin, mala xwe ava kin, bila derî mala bavê min neyê girtin were vekirin, hemû mîvan, gavan, rêwî herin werin wek berê û ji berê şêntir û ji berê avatir. Mem xwedî li mala xwe derdikeve, mala bavê xwe ji nive ni dike, lê keçik Ehmed Begê heye navê xwe Eyşe. Eyşê Xwedê bi xwe çêkirî, ti kêmane nekirî, hefkê xweşik e, çeleng e, jîr û jêhatî ye. Mem dibêje dayê gertikê min bizewcînê se tê herê Eyşê keçe apê min ji min re bixwaze. Dibê yew re mişte opê te li me hono kir, li me hono kir, te dî em gondin civandinê me pors kir, mol me welê me gî xor û gî bir, dibê doyê wî ji xwe re kir, lê hemo ez jî dixwazim qopî molê xwe bi Eyşê vekim û şên bikim. Derin jê re Eyşê dixwazê. Ew Opik Siltanê diqewtînê dibêje ez kerim keçê xwe bi Memê dim. Mem çi ye kê keçê xwe pê dimê? Sorî tu ke. Piştî demekê şîndo ev ji xwe re difikirê lo dibê mo mo ekê Eyşê bi kê dim? Qenê Mem kurê biroyê min e û şexs û bedenê xweşikbînê wî li ser dinyayê kesî tune ye. Liyoqê hev ne ku ez ê pê dimê. Tek roj niva xeberê dişînê ji Eyşê re ew ji Pîroz Siltan re dibê bila werê ez kê Sûza Eyşê biwandim. Sûza Eyşê didê Memê lê dibê şert û mercekî min heye, çi malî we heye malî we ji niva kom kirî hînê heme bi min din. Lo dibê em kê çi bi te din, tiştî me xêncî vî malî nemo. Ra dibê Mem jî dibê tu çi dixwazê ez ê bi te dim. Te soza Eyşê da min, bila molî min tev li ser te est da po senede bê. Wan molî kom kirî jî ji niva didin Ehmed Begê. Ê di vir de Pîra Siltan, Orta Siltan pîr bî em ê bên Pîra Siltan. Pîra Siltan mêjî xwe şixulandi da û jîr e, jêhatî ye. Bi Ehmed Begê re gunoko çend ewlad te hene, çend zarî te hene? Got wela keşkek min heye û kurekî min heye. Ê got cem te kijan ji kijanî şêrîntir e? Ehmed Beg li vi derê hat girtin yanî yekê çi bêjê? Got weleh li cem min her du wek hev in e yanî ti cidabûn di navberê wan de tune ye. Mem jî wek kurê min e niha û hewna her du jî kurê min in e. Ê gotala min wenoy se go malî te li herd zorî te dikeve go erê. Ê go tê vî malî çi bikê go ez ê nêvî bi Eyşê dim nêvî jî bi kurê xwe dim. Ê go ko malî dikê bi Eyşê dê ko niha pê de. Di poyê dike nîvî molî xwe didê Eyşê. Yanî wek dibê dikevê bin emril waqe yanî bin mecbûriyê. Nîvî molî xwe didê Eyşê dewere mol bi tev bî mola Eyşê tiştekî memê tê do nînê tine ye. Lê mem li zorê xwe tînê yanî. Nû molê min tev do çî û niha molê min jî bî mola jinê. Tiştî min di vî molî do tune ye. Erê Eyş dibê hevjîno min, lê bes hemo mol jî mola wê ye. De piştî def û dewtê xwe dikin zavê heftokê ne. Di sê roja piştî di dizewicin şûn do li qofî Memê dixê dibê Ez kê berî xwe bidim welatê xerîbiyê, ez kê herim. Lo Eyş li ber digerê Memo wele tiştî me kêm tune ye, Xwedê mol û mewil doyî me, min molê bovî xwe nîvi bi xwe re honî hat, dibê bi Xwedê kija roja bê tê bi medey mikê, molî jina zor e, zehmet e. De di wa demê de bi wa tefkîrê weno difikirîn yanî. Kija roja bê yanî Pirsgirêkek biçûk di navberê me de were çêkirin tê bi me dey mike û ez jî vî tiştî napejirînim, qebûl nakim. Ez ê berê xwe bidim welatkê xerîbiyê. Ger ez mêr bim ez ê bi xwe re. Mal û mewalekî hûnim werim. Ger ez ne mêr bim zate ez ê ser û ber çûme. Çiqas li ber Memê digerin, çû dikin gi Memê vegerînin, Mem li hespê xwe sîwar dibe û ji bajarê Cezîrê bi derdikeve, berê xwe dide kolebenda bajarê Misirê. Ra di Misirê re bi derdikeve. Memê berê xwe da welatê xerîbiyê di bajarê kolebenda Misirê re bi derket. Deme mî li hespê xwe sîwar bîye peya kiyana çeleng xweşik e yanî Xwedê bi destî xwe çêkiriye. Li vir li wir di nav bajêr re derê digê ber xwaringehekê, metamekê derbasî wir bû birçîye memkê parîk nanê xwe bixwe. Xwarinê diwesînê Xwedî xwaringehê ji dûrû de li wî dinirê ev çi tom peya ye. Peyî wek vî cara di emrî xwe de temenê xwe de nediye. Ev vo kî ye bi vir ketiye, bi tertîbikê rûniştiye. Ji ber masa xwe radibe û tê silavikê dide Memê. Memê re dibêjî tu kî yî? Dibê wele ez Merîkê xerîb me. Ez ji welatê Rojava me. Ez hatime li karekî xwe digerim, îşkî xwe bibînim. Dibê were li ba min be. Min ji te hez kir û xwînê min kelî ser te û ez li te dinirim bêlî ye tu xortikî bi kok û binyat tu paqij e. Were li ba min be û ez ê bi te re arîkar bim û kar jî li ba min pir e, tê li ser vê xwaringehê bisekinê, tê rêva bibê dem û dewranê bigerînê. Kurê min jî tune ne. Ez ê te di yaqê xwe kişînim. Di wa demê de ez ê te li yaqê xwe kişînim, yanî ez ê te li ser xwe bisebtînim. Tu bî kurê min. Xwedê derî li Memê vekir yanî gi Xwedê kê rê li pêş yekî serrast bike ana bi va qolaybînê lê hat cêran. De dem Mem dem û dewran derbas dibe Mem xwaringehê rê de dibe her derê zibûnê di wir pir dibin, ji berê şêntir dibe û ji berê pirtir dişixulê, bêtir dişixulê. Memê bi ser xist û wan malmewala bi tev bû ê Memê. Ti kur wî tune ne, ti ewlad wî tune ne û bi Memê re pir kêfxweş e, dilşa ye. De rojekê ji roja Rebî alemê padişe bi wir dikevê, padişê wî bajarî, bajarê Misirê. Çav li Memê dikevê, dinirê kî heva, hew jî wek xwedî xwaringehê bi Memê bandor dibê, dibêjê vo şexso kî ye, vo peyo kî ye, vo peyo min cara ez padişe me, min cara li vê dîniyê min kes hana nediye. Bon xwedî xwaringehek dike dibê kî ye bo dibê wele kurê min e dibê ez zanim tu kûrûcax e kurê te tune ne dibê wele xwedê ji min re şand û min jî diyaqê xwe re kirî û min kirî kurê xwe û mal û mewal min girt ser da berdayî û serî min pê bilind e ê dibê welehî tê vî kurî xwe bi min dê padişe. Lo padişah mekê çûk te de bi Xwedê ji min re şand ma dibê ez qondir te jî tune min tikê vî bi min dê. Padişah li ser wek dibê dexit dikê didê zûrê bi zûrê memê ji wî distînê. Dibê ew jî dikê peyokî xwe yî Tewir li pêş peyakî pê serî xwe rakiriye, padişe bûstikê ji xwe naqetînê. De piştî dem û dewran ano digerê lê padişe jî memê bi rihî xwe nadê. Lê were hîn dilî xwedî xwaringehê jî di memê de ye. Mem heft sala li bajarê Misirê derbas dike li bo. Padişê Misirê dimînê. Li rojekê bi xwe re dibêjê, Malê min neketo heft sal in ez hatim va welatî min hîn tiştik ji bajarê Misirê min nediye. Ma ez herim li nav bajêr bigerim, çi di ku de ye, va bajara bi çi rengî ye, çi tê de heye, çi tê de tune ye. Mem bi der dikeve çend peya bi xwe re dibe bi nav bajêr dikeve. Piştî bi nav bajêr dikeve li vir digere, li wir digere, di vê kolonê re, di wê kolonê re dibînê ona jinik bi destî zorikî girtî Mem yekser hevjîna wî Eyşan tê ber çava, diya wî Pîra Siltan tê ber çava. Dibê hey ho, niha ge ez li welatê xwe bama, ekîd ez bawer im kurikî min jî wek vî kurî biçûkê heba, min jî ana bi desta bigirta. Eceb çi bi serê hevjîna min hat, dotmama min bû. Keço opî min bû. Bûko sê rû sê şev û bûko heftokê tune bû min li şûn xwe hişt û ez hatim. Di vir re derketim. Malê min jî min xero bû. Min doyka xwe Pîro Siltan li şûn xwe hişt. Pîro Siltan ê ge ez bi lûrik û nenîka xwe dî kirim mezin kirim. Bavê min çû diyarê rehmetê. Bi parsê û bi civandinê li hebûn û tunebînê li kêlek û bûgirê min sekinî. Ez ber nedom, neçû mêrikî xwe nekir û emrê xwe, temenê xwe gî li ser min derbas kir û min jî li şûn xwe hişt û ez hatim. Ev çi mêjî min heye û men bi wî tûnî bi devgeza dikeve erdê, heş ji serî wî de rê, kef û kûpik bi dêv dikevê. De ro dikin xeber digê pêdişe, dibê ji te memê te hono bî, oqilî sêrî çûye hişti sêri do nemoyî û me ro kirî birî nexweşxonê. Podişe tê di hofê ro disekinê, memê min, memo, memo robe. Piştî demekê şûndo mem şiyar dibê, bi xwe dihesê. Podişe dibê çi bi serî te hot? Ji nişkê got tu hono bî were tikê ji min re xeber dê. Mem ji pêdişe venaşêrê, nikane jê veşêrê. Çi bi Memê re derbas bûye ji destpêkê de Mem kurê kê ye? Xudanê bajarê Cezîrê ne, kurê Eslan Begê ye, ji senseleta Kurda ye û hîro Bajarê Cizîrê tev do li şûnê mo ye. Hemû ji pêdişe re xeber do. Pêdişe tê fikirîno ko gûtê kurê Eslan Begê bê. Tê xudonê vo mol û mewlê bê vo dem û dewronê bê tu hûr û jotî di qopî xelkê do. Tolimo tê hevo bê wellahî ez kê te bi dorxînim. Tilyoqî dorxistinê. Te yê hevjîno xwe bîko sê ro sê şevo te yê di hundir do hêştibê. û te doyko xwe pîr o ge temen û emr li ser te derbas kirî te hîştibê û tu hir û otî di qopiyê di xelkê de li dorxistin liyaqî te ye. Padişah fermanê bi der dixe û cilê reş lê dikin û dibin ber dora dorxa cihêkê Memê bidorxînin. Û talima tê hev keso bê ono. Ê de were xeber gişt xudanê xwaringehê ê de ew jî mem kirî kurê xwe û pêdişe bi zûrê jê istandiye. Ê agir û olav bi canî wî dikevê. De bajêr bi tev kom dikê. Bi zarokavo, bi kolovo, bi pîrovo, bi jinovo, bi mêrovo hemî kom dikin û hemi tên minet û rica ji pêdişe dikin. Ê de podişe dine rê bajar bi tev li ber pêdişe digerin û minet û rica ji wî dikin. Podişe jî de dilî xwe tenike ew jî ra dibê de rê memê bi destî xwe kêndirê ji sti vedike û dest di navê memê re dibê û bi ser hev do digrîn. De bi ser hev do digrîn ji nivo memê wek berê dikê lawê xwe, dikê peyê xwe. Piştî demekê şûndo Memê got, Padişam ger tu destûrê îznê min didê min, ez kê vegerim welatê xwe, welat şêrîn e. Ekê herim ciyê dê û bavê xwe. Hevjîna min çi bi sêri hat. Dayika min xweş e, mirî, mayî ez nizanim. Ekê vegerim welatê xwe. Ê go yawrim tu konê vegerê û tu konê here jî tu konê were jî. De rabû Memê xatirê xwe ji bajarê Misirê xwest, ji pêdişa xwest. Bezî destê wan û bezî destê xwedê xwaringehê jî borî çel qatirî ji Memê re dagirtin û çiqas peya jî vê re şandin, pêdişe ku înê vayî bibin bi ciwarê wî gînin, bi welatê wî gînin, cem diya wî gînin û va borî çel qatirî jînê ji wî re bêlin û bi çi wextê we re got herin înê memê bêlin û werin. Ê de were mem bi rê ket ji bajarê Misirê û berê xwe da bajarê Cezîrê. Mem bi rê de tê de borî çel qotirî bar ser de girtiye û gelek peya jî li pê Memê tên wî diparêzin peyê wî ne. Hatin nêzîke li bajarê Cezîrê kirin, nêzîke li malê kirin, nîv şev bû li ser kaniya Hezirganê li wir barê xwe danîn got em ê li vir fehesikê bi xwe din, orokê bi xwe din. Memê got, got heft sal in e ez venegerîme warê xwe, mala xwe. Hûn ê li vir bin, ez ê herim sekim diya min, hevjîna min xweş in e, hene, tune ne. Mala me îşte molik yanî qesrik ne weqisa bilind û mezin û der bû lê va mîvana va derna jî manê hazirtî ji wan re werê kirin. Ez herim pêş de bibêm îşte mîvanê min hene, peyê min bi rane. Ez nişkava bi ser wan de herim, dibê ki qe tune bin ekê van bem ku derê, êkê li ku rûnin, li ku robin, li ku bixwin, li ku vexin, ez kê bi wan re bixicilim, lê hema ez ê pêş de herim, cî warê wan çêkim û ez ê tekro werim peyê dixwe, mîvanê dixwe bi xwe re bibim. Memê hewna li wir hiştin. Lê kî xudanê wa peya naye, kî wa bazirganiyê bi rê ve dibe, Elî Bûzû hew serekê wan e. Wa peyana bi wa bazirganiyê ve, bi wa borî çal qatirî hew rêveberiyê wê kes naye, Elî Bûzû. Elî Bûzû bi peyê xwe ve li ser koniya Hezirganê dimînin û Mem jî li hespê xwe sîwar dibe berê xwe didê mal. Dewerê berê xwe didê mal nîv şevi de têrî Eyşo Bûk û bi Pîro Siltan ve dev çe kirine hevdi de îşte xwesiye û bûke. Girtine hev ji qehra re her kesî çûye û do xwe Rozayî xew kiriye, derî molê jî vekirî hêştine û derî hewşê jî vekirî hêştine. Xwedê kê bike yanî. Mem tê derbasî hindir dibe, dinirê Eyşo Bûk li ser têxt Rozayî xew kiriye, li zirtûnokî de hemîzê daye, seri li vir e, ling li derê honê. Mem destê xwe dovê Sûroniyê, Sûronî jî wek şûrana êkê hemo Eyşê bikujê û wî bikujê. Ji nivo oqilik tê dibê hele ko ez bi dengkirin bidim von. Ez se dikim vono tişt bi xwe re nînoyî tu şûr û mertolê von tune ne. Heft sal in ez nehatim hele ez Eyşê bi dengkirin bidim poş re ez ê van bikujim. Ê de were li vir êkê Eyşê bi dengkirin bidê û Eyşî li xew da û wa zirtûnî gi mem dibê xwe di kêlekê re dirêj kirî de di wo zemonî de wo lembê çirê vê xistine çire jî rûniyê xwe. Ne bilind e, ronî pir tune ye. Lê hew di Hemîzê Eyşê de ji vir heya wir dixewinê, xuya tê. Memkê Eyşê ji xew şiyar kê. Em ê di vir de jî bi istiran werinê. Êne bilo xelo bimînê orvê kevê konîyo hezirgonê bi kevirên hîte lo bi kevirên hîte. Bilbil li ber dixwînê wîte wîte şivon û govon û fîte fîte. Îro li şûn şolo ecem li serê eyşon û bûk lo gozêk çîte gozêk çîte. Eyşî û siyê pismomê xwe dikişînê reş girê doyî ji hindir bi derno kevê tu dibê di mol do kûte di mol do kûte. Memê Ewon ji Kûlebendo bojo rê Misirê bi rê dikevê bi tev borê çel qotirî. Peyo li rêz li pê tên lo li şêrî te li şêrî te lo memo memo lo Ewono memo lo memo memo lo şihono memo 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 memo. Serê Pîro Siltan bi qurbano Memo Xerîbê welato Memo Memo Memo. Êne memê ku dilî minî bibirîne dilî minî bi kul û jan e. Di hofê Eyşan û bûk ro sekinî bi dengikî bang kir ku Eyşê rabe rabe di şûr min bi te rane. Eyşo bûk çavê xwe vekirin ku xort û til vir çi dike zû be ji vir here. Min ti soz û biryar bi te re bernedane. Heger ez biqêrikim heval û cîranê li serî te kom bin ez li yax bav û birayê xwe nabînim. Heft sal in ez xwe diparêzim barî namîsê giran e. Lo memo memo. Law ewana memo, law siltana memo, law xerîba memo, şihana memo, serê pîra siltan bi qurbana memo, memo, memo. Memê gulê Eyşê di pê min re teyar û dûz girtine. Ji min re bêje vo zirtûnî di kêlek û bûgrê te re xwe dirêj kirî kî ye seri li vir e lingî li derê hane. Eyşê go ez bi qurban bim nazliyê ber dilî min e tu berka malê eslanê biçûk e. Kurê pismamê min Memê Ewan e. Lo Memo Memo, lo Siltano Memo, lo Xerîbo Memo, lo Şihano Memo. Serê Pîro Siltan bi qurbano Memo, lo Memo Memo. Ê de di vir de Memê wê çoxê zonî gitêrî piştî Mem ji mol bi derketî û berê xwe dayî bajarê Misirê di pişt re lawikê xwe bûye bûkê sê rû sê şeva bi hal bûye û lawikê xwe bûye wa lawikî biçûk jî navê bavî Memê lê kirine nav lê kirine Eslanê biçûk. De hefkî bi nazlibînekê xwedî dikin, girs bûye ana qofî sêrê re hana bûye wek merî temam bûye lê kurî hefsalî ye. Ê de wê çaxê Mem û Eyşê hevdin nas dikin înû heva Mem e de gij Eyşê înû zirtûnakî xerîb hatî ber serî wî yekê şerî xwe tê bidê. De xwe çe dikin ser hev dest di navê hev re dibin eslanê biçûk jî ra dibê hevdu radimûsin hevdu bîn dikin û hevdu hembêz dikin. Lê dibê hele ko doyko mi pîr xweş e, heye, mirî ye, moyî ye. Eyş jê re dibêjê dibê wele doyko te li ûdo û xwe ye ûdo wê do ye. Dibê bi xwedê me bi rû çîkê dev çe kir hevdu ji mi qeheriye wî li dero wê do Roza yê xew kiriye. Yala mew mem dibê ez ji xew ronekim. Bi sibê ez ê derbike robim. Em ê wê ji xew rokin û em ê hevdi bibînin. Êde bi hev re dikevin şûro gili gozinco çi bi memê re derbas bûye ji Eyşê re xuya dibê çi bi Eyşê re derbas bûye ji memê re xuya dikê. De mem eslonê biçûk di ser qefezî sîngî xwe re dirêj dikê. Û Eyşî li kêlekê û hersê di xew vo darin. Lê Pîro Siltan ji xew şiyar dibê kurpisinî ket guhê wê. Got hele ku ez sekim tu bê hono gumnîk ket guhê di min. Ez sekim hele kî heye çi bûye kî hotî vir. Bi dizitê Serî xwe di derî ûdê re bi der dixê bolo xwe dê hoo çi sekê. Merîkê xerîbî otî di kêlek Eyşê re, di kêlek û bûgirê Eyşê re xwe dirêj kirî û Eslanê biçûk di ser xwe re dirêj kirî û hersê di xew va çûne. Haa! Got dêmek Eyşê te di pê kurê min re, di pê memê re te yar û dostekî xwe yî girtiye. Got vo kuro jî ji wî ye. Evo ne ji lowê min e, ne ji kurê min e, ji vo yorkî te ye. Bi xwe re we dibe û derê Sûraniyê ji dor vo dî dinê o Memê hîn li şûn Memê moyî. De bi wa hêrsî û bi wa qehrê tê pûzî Sûraniyê şûr didê ser piştê Eslonê biçûk û bi çi hêrsî xwe heye û dadixînê. Gi dadixe Di piştê eslê re û di sîngî memê re di binî dûşekê re wî sûrînî wî şûrî bi derdixê. Ê de bûrniyê bi memê dikevê û vîjniyê bi wî kurî çûk bi eslên dikevê û qêrniyê bi eyşê dikevê deng bi ber ezmên darê. Û Eyş robû çavê xwe vekir gi Sûranî di piştê eslên û di sîngî memê re di binê dûşekê re çekirî gu wey omûjnê tu kûr bibê gu gerdenê te bi xelê li erdê bê tu nemînê gu te çi kir te eslanê min kuşt û te kurê xwe mem kuşt ê de çoxê gu te mem kuşt de or û olof ket conê Pîro Silton ihih gu min bi xwe kizût bi zûtê êrmik xist dilî xwe. Û vê carê bi qêrnî û bi bûrnî û bi dero dero bî. Eyşê dest û lingê pîrê zincîr kir û pîr ovêt binê oxirê û hîn peyêd Memê jî li ser koniya Hezirganê li benda Memê ne ge Memkê herê wan hûnê werê. Rabî Eyşê çarşevik çekir ser Memê û Eslanê biçûk û bezî xwarinik jî çêkir di wa şewatiyê de, di wa qehrê de û ev xwarina ban peyakî didiya kir li hespa sîwar kirin birin ser koniya Hezirganê ji peyê Memê re danîn û xwarina xwe xwarin lê eyş ar û alav di canî wê de ye, agir di can de ye lê tiştî li xwe xiya nake li xwe bê li nake hefkî bi hêza wana îradê xwe mekine. Wana bi tev teklifî mal dike dibê derbas bin memî li benda we ye. Xwarinê xwe dixwin û tekro li hespêd xwe sîwar dibin û bi tev borê çel qotirî jî tên. Tên gi mola Memê dibê konî Mem dibê wele Mem di xew giran de ye. Ez ji we dixwazim çor kes di nav we de bi hêz êd bi quwet werin Memê bi tev dûşekê rakin û dînin wê ortê. Ez dixwazim ez ana wek wek çû em dimê noka mufeceokê ji we re çêkim. De çor peyoz di nav wê peyano de ê di zendxwaling ên bi hêz tên bi guçilî şalê digirin, dûşek jî li ser şalê tê dî dinin ortê hewşê û dûr çêrme peyê memê jî gî rûniştin û hazir bînin sekinîne. Dibê mem di xewa giran de ye, piştî gi dî dinin şîn de eyş bi guçilî çarşefê digire çarşefê radike, gi radike serke çi sekê. Hîn weno Sûranî di piştê Eslonê çûk de di sîngê Memê re çekiriye di binê dûşekê re. De bûrnin bi van giya dikeve û hemû şûrê xwe dikişînin. Kê we kir? Çi bi serê Memê hat? De çûn Pîro Siltan jî anîn hatin got îşte Pîro Siltan hona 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 gera kir. De wano çêl sîwarî bi hev re şûrê xwe het canê Siltanê kirin. Siltan jî kuştin. Li vir çîroka Memê bi dawî bû. Mem piştî heft salan şûnde hat negihiştin mirazê xwe yî piştî heft salan bi kurê xwe şanebî bi Eyşa Bûk şane bû û hat kuştin û bi kurê xwe jî hat kuştin û bi destê diya xwe, diya xwe jî bi wa şewatiyê, bi wa kederê, gij derdî Memê re dinalê, gi Memê çûk bi destî xwe mezin kir bi parsê û bi civandinê. Mem gond wa astê û Mem çû xerîbiyê piştî heft sala hat Mem û bi kurê Memê ve bi cigerê ciger ve bi destê xwe kuştin û hemiya berê xwe dan diyarê rehmetê. Destana Memê Ewan bi va rengî bû, Memê Ewan di vir de bi dawî bû. Em bi hêvî ne hûn xelek bi xelek bi me re bin, teşiya dengbêjiyê xelekê destanek kurdî ji we re pêşkêş dike, ji dîroka me yî kurda, ji çanda me yî kurda. Xeleka 20 û sisiya derbas bû, li benda me bin bi xeleka 20 û çaran heftê tê em bi we re ne bi xelekek nû. Teşiya dengbêjiyê.